Çalakvana siyasî Werîşe Mûradî a li Girtîgeha Evîn a Tehranê girtiye û bi cezayê darvekirinê mehkûm e nameyek şand. Nameya wê ji bo bîranîna şehîd Şêrîn Elimhûlî, Ferzad Kemanger, Ferhad Wekîlî, Elî Heyderiyan û Mehdî Îslamiyan ku nehê Gulana 2010an ji aliyê Îranê ve hatibûn darvekirin. Werîşe bi van gotinan Ferzad Kemanger bi bîr tîne. Silav Ferzad, êdî tu ne tenê navekî, tu rêyekî, findeke li dijî mijê, dengeke bêdengiya dîrokê ye. Min te ne bi çavê xwe, bi ruhê xwe dît. Di nava rûpelên deftera bi toz ya dibistana gund, di rondikên çavên bavên ku kurên wan ji çiyayan nevegeriyayî, min te di qêrînên bêdeng yên dayikekê ku zimanê wê wekî sûc hatî dîtin nas kir. Ferzad, tu tenê ne mamosteyek bûyî, tu di çerxa mirinê de felsefeya jiyanê bûyî. Ez berdewamiya te me, Ferzad. Werîşe Mûradî di nameya xwe de nivîsiye ku ew berdewamiya hemû mirovên ku mirin hembêz kirin da ku gelên wan li ser lingan bimînin û dibêje, Ez berdewamiya Şêrîn Elimhûlî a ku ji ber hezkirina jiyanê, hezkirina zimanê dayikê û eşqa azadiyê dihat sûcdarkirin. Şandin ber sêdarê, lê belê navê xwe li çiya, ba û peyvan kola. Dewama Ferhad im, ji ber heqîqet mirin hembêz kiribû. Ez berdewamiya Elî Heyderiya me, dilê wî li Zagrosan lê dida. Berdewamiya Mehdî Îslamiyan bêdeng nebû heta kêliya dawiyê behsa heqîqetê kir. Werîşe zext, gef û binpêkirinên pê re rû bi rû tê bibîr xist û radigihîne ku dengê wê ji her demê zêdetir bilind e. Her roj heqîqet bi qamîşa înkarê dihat lêdan, her roj peyvên me di dadgehê neadilane de tên darizandin. Lê belê em bi her birînê wateyê ava dikin. Li dijî her biçûkxistinê em serbilind disekinin û nefeseke nû distînin. Ji bo min jî sêdar ava kirine lê belê di hondirê min de tirs tune. Ji ber yê heqîqet girtiye ser milê xwe, tenê di meydana şer de dikare serbilind bisekine. Ger mirin bedelê heqîqetê be, ez amade me wî bedelî bidim. Werîşe Mûradî bi van hevokan dawî li nameya xwe anî û soza têkoşînê nû kir. Heta peyva dawî, heta zaroka dawî, heta çiyayê weke Zagros li ser lingan disekine, rêya te didome, mamosteyê min, heta serkeftinê. Sêdar nikare me bişkîne, tenê kokên me digihîjîne kûrahiya axê.